Artêşa Tirkiyê di avakirina xalên leşkerî de li deverên Sûriyê berdewam e. Ya herî dawî jî xaleka nû li devera kêmkirina asta şer de ava kir. Jêderên mîdyayî belav kirin ku hêzên Tirkiyê xaleka leşkerî ya nû li devera kêmkirina asta şer de li ser rêya Helebê Laziqî ya navdewletî ava kir ku ew xala leşkerî ya nû ya ku ji aliyê Tirkiyê ve hatî avakirin, xala 64an e li devera kêmkirina asta şer li Idlibê tê avakirin. Li gorî jêderan ku ew xala nû ya hatî avakirin, hejmarek mezin ji otombîlên leşkerî û barhilgirên dagirtî ji mewadên lojîstîk li derdora bajarokê Mihembelê li ser rêya Enfor ya navdewletî li rojavayê Idlibê hate danîn û li wê derê xal hate avakirin. Di 11ê vê heyvê de jî Tirkiyê xalek leşkerî li derdora gundê Mintef li Çiyayê Zawiyê ava kiribû. Bi avakirina vê xala nû ya leşkerî hejmara xalên Tirkiyê yên li Sûriyê gehişte 64 xalan. Ji bilî van xalên leşkerî yên di navbera her dem û demekî de ji aliyê artêşa Tirkiyê ve têne avakirin, rojana karwanên leşkerî yên Tirkiyê ku ji alav û barhilgirên dagirtî çek û mewadên lojîstîk pêk tê, serbarî hejmarek mezin ji leşkeran jî derbazî parêzgeha Idliba Sûriyê dibin û bi taybet piştî rêkeftina agirbesta vê dawiyê di navbera Rûsiyê û Tirkiyê de derbarî Idlibê hatî imzekirin.